Li Diyarbekirê partiyên siyasî bi şiyara ku em ê bi agirê Newrozê berxwe bidin û bi ser bikevin xebatên pîrozbahiya Newroza îsal dan destpêkirin. Partiyên siyasî yên Kurd anîn ziman ku îsal ji bo gelê Kurd yekîtî mijara serekî ye û dê bi hêviya ku Newroz bibe gava yekem a pêkhatina yekîtiya gelê Kurd dê bê pîrozkirin. Serokê Partiya Komünîst a Kurdistan KKP Sînan Çîftyurek jî balê kişand ser girîngiya yekîtiya Kurdan û girîngiya cejna Newrozê ji bo gelê Kurd. Ji bo gelê me, ji bo miletê me bûye sedema aştî û demokrasî û pêşiya serxwebûnê veke. Mesaja 2021 a ji bo gelê Kurd yekîtî ye. Hemû dostê Kurda ê herem ê navnetewî dibêjin ku gelo Kurd no bibin yek em piştgiriyê bidin we. Başûr û Rojava bo me yek e, Peşmerge û deseke ji bo me yek e. Hûn bibin yek em piştgiriyê bidin we. Gerek em jî hemû partî û rêxistinê Kurda eger em dixwazin destkeftinê xwe biparêzin û pêş de bûn, serî de Başûr û Rojava û paşê hemû em bên parçeyê Kurdistanê de em yekitiya netewî pêk bînin. Bal hat kişandin ku rewşa pandemiyê ku sala borî bû bû sedema betalkirina Newrozê îsal jî dê li ber çav bê girtin. Lê niha biryar e ku pîrozbahiya bi girseyî ya Newrozê bê kirin. Serokê Partiya Însan û Azadî PIA'yê Mehmet Kamaçî da zanîn ku ew hin partî û rêxistinên Kurd dê pêk ve pîrozbahî bikin û dixwazin hemû partî hem daxilî pîrozbahiya Newrozê hem jî biryargirtinê wê bibin. Par ji ber ku ez ê bêjim pandemî hebû me deqlerasyona Newrozê kiribû me paş şûnda jî betal kiribû. Lê belê 2021 an bêjin derfetên me hene ku em Newrozê bi girseyî bi gelê xwe re pîroz bikin. Ev mesele hene îro di rojevê de ye. Em dibêjin me di daxuyaniya xwe de jî got me got em ê bi agirê Newrozê ber xwe bidin û her wiha em ê bi ser bikevin bi Newrozê. Wek tê zanîn Newroz di dîroka Kurdan de wek ez bêjim civakên cuda tenê ne ku ez ê bêjim hatina biharê ye. Her wiha rojekê berxwedanê ye ku ji bo ez bêjim mafê xwe dest bixe û bigihîje azadiya xwe. Em ê Newroza 2021 an bi gotina xwe em bêjin em ê bi nav agirê Newrozê ber xwe bidin û bi ser bikevin bikin destpêka azadiya gelê Kurd ji bo ku ez ê bêjim pêşeroja gelê Kurd em ava bikin. Tê çaverêkirin ku serîlêdana pîrozbahiya Newrozê ji aliyê Parêzgariya Diyarbekirê ve bê pejirandin û 21 Adarê de li qada Newroza Diyarbekirê piştî ku salekî lê nehat pîrozkirin, pîrozbahî bê kirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.